Temaşevanên hêja ev kesên ku hûn li pişt min li ser vîdeolê dibînin kî ne? Dibe ku hûn meraq bikin heft kes in. Ev endamên Komîteya Amadekar ya Kongreya Niştimanî ya Sûrî ne ku tê çaverêkirin kongreyeke mezin ji bo Sûriyê çêbibe hemû kes tê de cî bigirin û ew kongre dî di wê kongreyê de komîteyên destûr û pêşeroja Sûriyê werin danîn. Ev in, min hez kir hûn bibînin, me dîmenên wan ji we re anîne. Hikûmeta Sûriyê amadekariya lidarxistina Kongreya Niştimanî ya Sûrî dike. Navên heft kesan hatine belavkirin. Ev kesên ku li pişt min dibînin, ev idî endamên Komîteya Amadekar ya Kongreya Niştimanî ya Sûrî ne. Di nava wê komîteyê de tiştî balkêş çi ye? Kurd tune ne. Yanî Kurd bi kêmanî 15% ji Sûriyê temsîl dikin lê Kurd tune ne. Pênc zilam in di nava wê komîteyê de du jin in. Ez ê ji we re navên wan bixwînim. Ji serî der vî alî Mihemed Mistit çalakvanekî ji Helebê ye, endamê komîteyê ye. Huda Etasiya ye, girtiya berê ya zindanên hikûmeta Sûriyê de ye. Mahir Elûş heye. Mahir Elûşî berê di zindana Sêdnayê de girtibû. Ev kesê sêyem e hûn dibînin. Mistefa Mûsa heye. Ew jî çalakvanekî siyasî Sûrî ye. Hind Qibwatî heye. Hind Qibwatî endama Desteya Danûstandinan ya Opozisyona Sûrî ye û kesê din Yûsif Hicir e. Yûsif Hicir kî ye? Fermandarekî bilind yê HTŞ'ê ye yanî Heyet Tehrîr Eşşam. Piştre êdî kî tê? Hesen Dixêm tê. Hesen Dixêm kî ye? Hesen Dixêm endamê beşê siyasî ye di nava Artêşa Niştimanî ya Sûriyê de. Ev heft kes in ku hûn li pişt min dibînin. Pênc ji wan zilam in, du kes ji wan jin in. Her kes li benda wê yekê bû ku Kurd di nava wê komîteyê de cih bigirin lê komîte hatiye avakirin yek Kurd jî di nava wan de tune ye. Li ser avakirina vê komîteya amadekar ya Kongreya Niştimanî ya Sûrî, Eniya Kurdistana Sûrî daxuyaniyek belav kir û weke gaveke baş bi nav kir ku jin tê de cih digirin lê got Cihê ne baş ew e di vê yekê de nûnerên Kurdan di nava komîtê de tune ne tevî ku rêjeya Kurdan li Sûriyê ne kêmtirî 15% ye. Eniya Kurdistana Sûriyê dibêje nebûna Kurdan di nava wê komîteyê de berdewamiya piştguhkirin û dûrxistina Kurdan e ji beşdarbûna çalak di avakirina sîstema siyasî ya nû de li Sûriyê. Her wiha got, Berdewambûna nakokiyên di navbera ENKS û PYD'ê de astengiyên mezin li pêşiya yekxistina nav mala Kurdî zêde dike. Xwest lihevkirineke siyasî di nava aliyên siyasî yên Kurdî de çêbibe.